Ronîbûna her tiştekî tinê wergêran e. Xala. Belê, Kevokên Sîha Tawusê berhemê min ê êkê ye. Derbareyê wan storiye û serpêhatiyên jinên êzdiyên rizgar Hindek ji wan jî rizgar bûne, hindek jî ew bûne qareman di komkujiya Şingalê de. Me dixwest ez wan çîroka muanatê jinê êzdî, berxwedaniya jinê êzdî bo cîhana ji derve diyar bikim. Bi rêka wergêranê. Her wisa ev çîroka hatine arşîvkirin û hatine wergêran jî bo çendîn zimaneke, bo çar zimana. Yanî kurdî me nivîsîne her wisa me kir du diyalekta jî, badînî û soranî û her wisa erebî û îngilîzî û tirkî jî. Me dixwest bo cîhana ji derve diyar bikin ku Jina Êzdî berxwedan kiriye. Mianatê jina Êzdî ev e. Dîrok û mêjûya her miletekî tête nivêsîn bi hebûna wan karasat û wê mêjûya şoreşêt wan, qurbaniyêt wan, berxwedanêt wan kirîn. Ev karasata Şingalê ku ev e heşt sal derbas bûn, serxweşiyê li hemî wan qurbaniya dikeyn. Hêvîdarîn ev kesê mayîne destên DAIŞ'a terorîst de vegerine ve hembêza kes û karên xwe welatê xwe. Hebûna van bizavên wergeranê an van bizavên komkirina çîrokên van karesata bi taybet eger em behsê karesata Şingalê bikeyn, Kaykewranî tiştekê ciwan kiriye. Êk tiştê here balkêş hinde çîrokên jêgirtî in. Çîrokên balkêş ê ku deng vedey ser astê cîhanê jêgirtî ne. Xala duê ya ya gelek giring Ewî bi du sê zimana, bi zimanê îngilîzî, bi zimanê erebî û dîsan bi zimanê kurdî bi her du zarava. Ev e zor giringiya xwe heye. Boçî? Çunkî da ji çarçovê yê Herêma Kurdistanê û çarçovê kurdîniyê bi tenê derbas bibin.